Dem baş xwendekarên hêja. Wana me îro ji beşa pêncayê, wana sisiyayê, ji refê dehareyê, ji pelê 173. Wane bi nivîsa awayên sade ji hevkêşeya rastekekê re. Ji xwe berê jî me hevkêşa rastekê biribû. Em ê îro îca awakî sade ji wê hevkêşê re nas bikin. Destpêkê em ê xwariya xêza rast nas bikin. Xwariya xêza rast çi ye em ê nas bikin, pişt re em ê hêdî hêdî herin awayê sade jî. Xwariya xêzika rast. Xwariya xêzika rast. Ji bo ku em xwariya xêzika rast nas bikin, em ê bên ji xwe re du xala ji koordînatê bibin. Heger A cotên wê rêzkirî x yek y yek be û B cotê wên rêzkirî x di do y di do be, evana du xal bin, du xal bin di ku de? Di koordînatê de. Di Di koordînatê de me ji xwe du xal kir. Werin anka em ê bi hevdû re koordînata xwe çêkin û her du xalê xwe yî me nîşan kirine em ê di hundirê koordînatê de çêkin. Bala xwe bidin me. Em ê koordînata xwe çêkin. Ev jî koordînata me ye. Ev tewera x dabir x e, ev jî y dabir y. Û ji xwe ev jî navend e. Xalê me bira bi vî awayî bin, bala xwe bidinê, ev xalek û ev jî di do. Xala A û xala B. Ji xwe xala A êxistina wê li ser tewera x, x yek e. Û xala din jî li ser ew xala wê êxistina wê li ser tewera y, y yek. Bê jî wilo ye, ev êxistina wê li ser tewera x e û ev jî êxistina wê li ser tewera y ye. Ji xwe re heger hûn bala xwe bidinê wekî sêgoşakê tîk li vê derkê cem me xuya dike. Ev sêgoşa tîk bi me re li vê derkê xuya dike. Avaya ye. Ger me ev goşe me bi navê têta nîşan kiribe, Wê demê em dikarin wilo deyn. Bala xwe bidinê xwariya ji xwe xwarî jî xwariya rastekê jî bi tîpa me tê nîşankirin û ji xwe berê jî we biribû di refê borî de we xwarî bi me hatibû nîşankirin. Ji xwe berê em dizanin ku xwariya vê rastekê a ku di a bêr dire, em dikarin bikin rastek jî. Bala Xwedê bû rastek anka wilo. Ev rasteka hanê bala xwe bidê ku ti cê wê diguhere, xwariya wê jî tê guhertin. Bala xwe bidê her ku me cê rastekê guhert, xwariya wê jî tê guhertin. Xwarî girêdayî bi kê ve bala xwe bidê. Girêdayî bi vê guhertina hanê de gava ku x di do tê bi alî x yek de yan x yek tê bi alî x di do de bala xwe bidê ev guhertina hanê jê dibê guhertina asoyî. Guhertina asoyî. Û girêdayî bi vê guhertina hanê ve jî ha bi vê navê. Ev jê pê guhertina tîkî. Li gorî teşe ev guhertina hanê û evana yek in. Em çilo wana nas dikin? Bala xwe bidê mê wekî derxistinkê ji nirxê x di do bi x yek re. A ev dibe x di do kêmek x yek. Ev jî wekî derxistinkê ji kê re? Ji x-ê ji nirxê y di do û y yek re. Y di do û y yek. Li gorî em dizanin ji xwe go xwariya vê rastekê ew guhertina asoyî û guhertina çi tîkî nîşan dike. Ji xwe destpêkê a tîkî û a asoyî. Yanî bi vî rengî aveya guhertina tîkî ev e belavî guhertina belavî guhertina asoyî. Ev ji me re xwariya vê rastekê nîşan dike. Ji ber wek min ji wer got, her got xwariyê, her got rastekê xwar dike, wê demê kî tê guhertin, wê demê ev jî tê guhertin, a tîkî, guhertina tîkî tê guhertin, guhertina kî jî çêdibe a asoyî. Rêjeya wan a, rêjeya vay guhertinan a, Ha ev û ev, rêjeya wan a çi çê dike, xwariya vê rastekê didime. Ji xwe berê jî me gotibû xwarî wekî tanjent ê têtay. Xwarî wekî kê yê? Wekî tanjent ê têtay. Yanî ev dibe tanjent têta ji xwe dibe heman guhertin di navbera tîkî û asoyî de. Û ev jî ji xwe rêgeza tanjent e, gava me digot a beramberî goşê belavî cîranê goşê, bala xwe bidê ev beramberî goşê yê û ev jî cîranê vê goşehanê yê. Pênasa tanjent jî bi me re bi cî tê di vê teşeyahanê de. Bi giştî em dikarin wilo deynin, xwariya perçerasteka di aw ber dire dikarin wilo deynin, guhertina tîkî ji aw ber e û guhertina asoyî dîsa ji xalê a û ber e. Û bi vî rengî me xwe gihîşt rêgezekê. Ew rêgez ji xwe ji me re çi nîşan dike? Ji me re xwariya xêzkek rast nîşan dike. Wer me mînakekê deynin. Mînak, heger em ji xwe re du xala bibin, xala A em bêjin çar û yek. Xala B em bêjin yek û heft. Ev çi bin? Ev du xal bin. Di ku de? Di hundirê koordînatê de. Em çi bibînin? Çi ji me tê xwestin? Em xwariya a be rasteka ku di a û ber dire em nas bikin. Baş e, em dikarin anka wekî rêgez jî em bi cî bikin. Xwariya di a û ber dire, bala xwe bidinê. Xwariya di aw ber dire li gora li gora vê rêgeza hanê em ê çawa bikin? Cudahiya di nabêna kê de di nabêna wayata de yanî ev û ev. Heft kêmek yek. Û ji xwe cudahiya di nabêna êksata de jî. Wê bibe çi qeys? Yek kêmek çar. Me wayatê a ji hevdu kêm kir, bala xwe bidinê û me êksatê wan jî ji hevdu kêm kirin, bala xwe bidênê, ev jî êksatê wan. Wê encam çi bi me re derkeve li vê dekê? Wê derkeve şeş belavî kêmek sisê. Wê demê wê xwarî derkeve kêmek di do. Em dikarin anka van her du xala li ser koordînatê jî nîşan bikin ji bo em nas bikin bê ka rewşa wan çawa ye. Em bê koordînata xwe çêkin. Ev koordînata me ye. Bala xwe bidinê xala me destpêkê X'ê wê çar e, yek, du, do, sisê, çar, Y'ê wê yek û ev jî xala A ye. Xala B, X'ê wê yek e lê Y'ê wê di ku derkê di re hefta. Yek, du, do, sisê, çar, pênc, şeş, heft. Bala xwe bidinê ev jî xala B yê. Ev A yê û jî B yê. Em rasteka xwe her du xalat çêkin wê baş be. Wê rasteka me bi vî rengî wê bi vî rengî çê bibe. A bi vî rengî hanê. Bala xwe bidinê goşeya go vê rastekê bi kêr çêkir bi tewara X, X dabirri çêkir. Ev goşa hanê ji goşê fireh. Bala xwe bidê goşak fireh. Ev ji me re çi dide nîşankirin? Ev ji me re tişkî dide nîşankirin. Ger xwarî nîgetîv be, ger xwarî nîgetîv be, wê goşeya ku ew rasteka di her du xalar dire, wê goşeya wê a bi tewera X, X dabirre, wê goşak fireh be. Werin em ê bi hevdu re mînakekê din çekin. Dîsa em ê ji xwe du xala bibin. Xala destpêkê ku avaya di do be û ev kêmek sisê be û ya din yek be û pênc be. Ev jî du xal in. Em dîsa çi dixwazin? Em dîsa xwariya rasteka ku di avê re diçe em dixwazin. Bala xwe bidinê em dikarin xwariyê wilo deynin li gora rêgezê. Em çi bikin? Em wayê wan ji hevdu kêm bikin. Em derxînin yani. Wê bibe pênc ev, wê bibe pênc. Ji xwe rêgez jî kêmek e, bala xwe bidê, di rêgezê de kêmek e û li cem vê hejmarê jî kêmek e, wê bibe zêdek sisê. Wekî din em ê êksatê wan jî kêmî hev bikin. Êksatê wan çi ye? Yek kêmek di du. Em ê ji bo ku nîgetîv dernekeve em ê piçikî guhertinê di vir diçêkin. Em ê vêna bikin yek û em ê vêna bikin di du. Ji bo guhertin çênebe wê bibe di du kêmek yek. Wê demê wê encama me bibe heşt belavî yekê û ji xwe encam çi derdikeve heşt. Hûn dixwazin em anka dîsa rasteka xwe çêkin û em binerin bê ka rewşa xwariya wê çawa ye. Bala xwe bidinê ev koordînata me ye. Ev x dabir x e û y dabir y û ev jî navend e. Xala destpêkê yek x'ê wê yek e û ji xwe wayê wê kêmek sisê ye. Rewşa wê xalê awa ye. Xala duyem x'ê wê di do ye û wayê wê pênc e. Yek, do, sê, çar, pênc. Û xala me dibe alvêrkî. Û em û em dikarin wê çaxê em rasteka xwe di her du xalar çêkin wê baş be. Aholo. Bala xwe bidin anka goşeya go vê dirbê goşeya go vê dirbê vê rastekê di her du xala de di xala a jî û xala bere go diçe bala xwe bide ev goşe çêkir. Di rewşa berî wê de goşe fireh bû. Di rewşa nihaka de goşe çilo yê teng e. Û ev jî ji me re di xuyanê kirin ku gixwarî pozîtîv be wê goşeya ku rastek bi tewara x x da bir re çêdike wê goşakî teng be. Em mînakekê dijî bibin wê baş be. Mînak. Dîsa em ji xwe re du xala bibin. Xala A, X'ê wê di do yî, Y'ê wê yek. Xala B, X'ê wê di do yî, Y'ê wê. 5. Dîsa em çi dixwazin? Dîsa em xwariya ku di a ber re diçe em dixwazin. Werin em ê dîsa rêgeza xwe bi cî bikin. Rêgeza me dibêje xwariya di a ber re diçe bi vî rengî. Em ê waya ji hevdu kêm bikin. Em ê waya ji hevdu kêm bikin, bala xwe bidê ê bibe 5. 5 kêmek çiqeys yek. Û em ê eksa jî ji hevdu kêm bikin. Wê bibe di do kêmek di do. Wê demê wê encam bibe 5 yek jê çû ma çiqeys ma 4 û di do kêmek di do sifir û ji xwe ev rewşek Ne diyar e ji ber ku parvekirin li sifrê nabe. Rewşek ne diyar e. Werin em ê em ê koordînata xwe jî çêkin û em binerin bê ka teşa rasteka me çawa dibe. Em koordînata xwe çêdikin destpêkê. Em bê xalê xwe. Xala me yî destpêkê. Eksa wê di doyî. Waya wê yek. Bala xwe bidinê. A ev xala me çi? A ay. Xala din dîsa eksê wê di doyê lê wayê wê 5 e. Tamam em piçikî wayî dirêj bikin. Wayê wê 5 e. Ev yek bû di do, si, sê, çar, pênc. Wê demê wê xala mey be wê bê vê derkê ev jî xala bey. Me her du xalê xwe nîşan kirin. Ez ê anka di her du xala de rastakê rastakê birismînim, çêkim. Va min rastak jî çêkir. Aha bi vî rengî. Bala xwe bide vê derbê rastek rewşa wê çawa ye? Rastek rewşa wê rastinhevî wayê ye û çi goşa wê bi tewara XX dabirri çêdike wê goşakî tîk wê çêk. Demekî gava ku gava ku xwarî ne diyar be, em nizanin bê nirxê wê çi qeyse yê, wê rasteka me wê goşakê tîk bi kêr çêke bi XX dabirre û wê rastinhevî Y Y dabir be. Dîsa em mînakekê diçêkin ha. Dîsa em ê ji xwe re du xala bibin. Kêmek di do û si sê. Û xala me yî din çar û si sê. Dîsa di xalin û dîsa em çi dixwazin em xwariya em xwariya go di a bê re diri rasteka go di a bê re diri em binirin bê çi qeysê. Ji xwe li gora rêgezê li gora rêgezê wê xwariya me Wê wilo bi bala xwe bidê. Em destpêkê em çi bikin? Em waya ji hev derxin, ji hev kêm bikin. Wê bibe sisê kêmek sisê. Dûra em eksa jî ji hevdu kêm bikin wê baş be. Wê bibe çar, ji xwe kêmek û rêgez jî kêmek e wê bibe çi zêdek di du. Encama wê wê bibe sifir. Belavî şeşa. Ji xwe sifir belavî şeşa encam sifir e. Bala xwe bidê ne wek vê nayê. Ev sifir li paranê bû. Ger sifir li paranê be parvekirin çênabe. Lê ku sifir li parê be çêdibe encam sifir e. Baş e em ê rewşa koordînatê anka nas bikin bê ka rewşa rasteka me çilo yî vê dirbê. Bala xwe bidinê ev rasteka me ye. Koordînata me yî bibûrînin. Em ê bê xalê xwe nîşan bikin. Xala me yî destpêkê ha ev e. Negatîv di doyî, pozîtîv si sê û ev jî dibe xala me yî a. Xala B yê eksê wê çar e. Yek, di, do, si, sê, çar. Wayê wê si sê yî. Û wê xal bê avê derke û ev jî xala beyê. Ma em rasteka xwe di her du wat çêkin, bala xwe bide rasteka me vê der bê hewloyî teşawê na. Ji xwe re lê binerin, ger xwarî sifir be, xwarî sifir be, wê demê rasteka me dibi çi? Dibi rastinhevî tewara x. X dabir. Ev hersî rewşê ê xwariyê ê go me ji rasteka wê nas kir. Anka hinek têbînî ce me hene were me bi hevdû re va têbîniya nas bikin. Têbîniya yekem di rewşa rasteka de bala xwe bidinê em dibê rasteka de yek rastinhevî rasteka de di do yê Dema ku her du xwariyê wana yeksan bin. Her du xwariyê wana yeksan bin. Ji xwe berovajî wê jî rast e. Çawa yanî? Ger em wilo werin, yanî em bêjin du rastek rastinhevî hebin, wê xwariyê wan wek hev bin. Heger du rastek li ba me hebin, xwariyê wan wek hev bin, wê çaxê wê ew jî rastinhevî hev bin. Bala xwe bidin ez dixwazim piçikî ji we re şîrove bikim ser vê têbîniya hanê. Ev koordînata me ye. Em ê anka du rasteka rastinhev çêkin. Bala xwe bidinê. Ev rasteka D yek e, ev rasteka D yek e, ev rasteka D di doy. Ji xwe rasteka D yek goşakê çê dike bi tewara X û dabir û ji xwe rasteka di jî goşakê çê dike ew jî Bi kê re bi X X dabir. Bala xwe bidin her du goşa, her du goşe yeksan in. Ger yekî ji wer got çima ev her du goşe yeksan in? Tê vegere ji xwe refê hefta heşta yeksaniya va goşa di wê derkê de yê. Me navek lê kiribû, me gotibû navana goşê tîk in. Wê demê ez dikarim wilo bêjim, ez dibêjim Têta yek wekî têta di doyî ji ber ku tîk in herdu. Em dikarin wê çaxê tancê têta yek û tancê têta di do bibin. Ji xwe tancê têta me got çi ne? Me got guhertina tîkî, ev guhertina tîkî ye. Û tancê têta tên ew jî di do guhertina tîkî belavî guhertina asoyî. Îş xwe li gorî ku hûn dibînin evaya mala xwe bidinê ev guhertin hanê a tîkî belavî a asoyî çi didime xwariyê didime. Wê demê em dikarin bêjin xwariya dê yek Yeksanî xwariya de di doy. Ji xwe wekî hûn dibînin ev jî merceke ji mercê kê yê ê rastin heviyê ye. Em dikarin mînakekê li ser çêkin berî em herin têbiniya di doa. Mînak. Heger. Em dîsa du xala ji xwe re bin. Xala A û xala çi? Xala B. Em A negatîv sisê negatîv di do bibin û xala B em çar û pênc bibin. Çar û pênc. Ge her du xal di hundirê koordînatê ceme hebin û em rastekekê bibin delta navê bera delta bi rasteka delta bera goşakê 45 bi tewara x x da birre çêk. Demekî ev du xal bin û rasteka û rasteka Û rasteka kê navê wê çi yî delta yî. Ev rasteka delta çi çêdike goşakê çêdike. Ew goşa hanê 45 pile yê bi kê re bi kê re bi tewara x x dabir re çêdike. Em çi dixwazin anka? Çi ji me tê xwestin Li gorî vê mînaka hanî em tekez bikin em tekez bikin ku rasteka a dabir rastinhevî. Rasteka deltayê. Bala xwe bidin ez dikarim ji we wekî teşe di koordînatê dijî ji we re çêkim. Ev koordînata me ye. Ev tewara x dabir x e û ev jî y dabir y e û ev jî o ye. Em xalê xwe nîşan bikin, xala A. X'ê wê çi qeyse ye? Nîgetîv sisê ye. Y'ê wê nîgetîv di do ye. Wê demê xala A'yê tê vê dirkê. B X'ê wê çar e. Ev X'ê wê çar e, Y'ê wê pênc e. Û ew jî ji me re xalekê nîşan dike. Ev jî xala B'yê ye. Ji xwe di her du a de ez dikarim anka rasteka xwe çêkim. Di her du xala de ez dikarim rastekekê çêkim. Ev jêr dibe rasteka A B. Rastekek de heye bi me re navê wê rasteka delta ye. Rasteka delta ji xwe di 45 pila çêdike. Ji xwe wekî em dizanin rasteka ku 45 pila çêdike çara yekem dike du perçê wek hev ji ber çara yekem goşa wê giş not pile ye. Gava tu dibêje 45 dibe 45 bi 45 a wê demê ew rastek dibiçe dibi nîveka çara yekem. Werin em ê wêna nîveka çara yekem jî çêkin ev nîveka çara yekem e. Ha avaya ye vala xwe bidinê di kuri çûyê di navendêr çûyê 45 pila bi vê derkê re çêdike. Wê demê ji xwe re bine ev ev rasteka A B ye. Ev rasteka çi ye? Delta ye. Ji min tê xwestin ez tekez bikim ev her du rastek rastin hev in. Ez ê çawa karibim tekez bikim ev her du rastek rastin hev in. Ez ê vegerim Ez ê vegerim mercê rastinheviyê, va mercek li ba me çêbûye. Ji bo ku her du rastek rastinhev bin gerekî meylê wan wek hev bin, gerekî xwariya wan wek hev bin. Ku ji xwe xwariya wan wek hev bin wê her du rastinhev bin. Werim ê xwariya her dua nas bikin. Destpêkê em ê xwariya rastin rasteka ku di a ber dirre Li gorî ku me anka çêdikir bala xwe bide xwariya ku du xalar dire em destpêkê wayê wan kêmî hev bikin. Wê bibe pênc. Wê bibe pênc. Kêmek û kêmek wê bibe zêdek. Ji ber di rêgezê de kêmekê û li vir jî kêmek. Piştî me kêmek Me piştî Y kêmî hev kirin, em ê bên çi jî, em ê bên Xa jî kêmî hev bikin. Wê bibe çar, dîsa kêmek kêmek wê bibe zêdek bi vî rengî. Wê encam derkeve heft û heft û xwariya wê derdikeve çi qeys? Yek. Xwariya kê yî A A B. Wirmê xwariya kê jî nas bikin A delta. Ji xwe xal tune ne li ser delta, du xal tune ne ku ez vê rêgezê li ser bi cî bikim, na. Ez ê vegerim goşeya 40 û 50 û ez ê vegerim pênasa xwariyê. Bala xwe bidinê min herdem digot, min herdem digot Xwarî çi ye? Tancantê têtayê. Xwarî tancantê têtayê. Tancantê 40 û pencayê. Li gorî tabloya goşeyên navdar ji xwe tancê 40 û penca jî çi qeyse yê yek. Wekî encam em jê digirin anka bala xwe bidinê. Wekî encam, xwariya her dua derket yek yek. Wê demê ez dikarim deynim xwariya A B wekî xwariya K yê deltayê. Û gi ev merc pêk hat, bala xwe bidê gi xwarî wek hev bin, wê demê rasteka A B rastinhevî deltayê. Têbiniya me a di dua ev têbinî jî em dikarin bi hevdû re anka lê binerin. Têbiniya di dua çi dibêje? Dibê dê yek ger tîk be ser dê di do. Dê yek tîk be ser dê di do. Wê demê Hevdana xwariya dî yek bi xwariya dî di do re. Wê yeksanî nîgetîv yek bin. Bala xwe bide wek teşe, teşeyê wan wilo dibin. Ji xwe ev koordînata me ye. Ev x dabir x e û ji y dabir y e. Em bêjin ev dî yek e. Bala xwe bidinê. Ev dî yek e. Ya di jî bi vî rengî tîke li ser. Bala xwe bidinê. Ev jî dî di do ye. Û her du rastek, bala xwe bidinê her du rastek li ser hevdu çi ne tîk in. Heger her du rastek tîk bin, wê demê hevdana her du xariya nîgetîv yek. Lê ku em berovan jî vegerin jî dîsa dibe rast. Heger hevdana her du xwariya nîgetîv yek be, wê demê her du rastek tîk in li ser hev. Ji bo ku bê fêmkirin, ji xwe re bala xwe bidinê anka em bêjin rasteka yekem goşakê çêdikin, goşakê çêdike bi kê re bi tewera x, x dabir re û a dijî goşakê çêdike. Bala xwe de goşak li wir, goşak li wir cem me çêbû. Ji xwe ev jî wekî sêgoşakê tîk xuya dike. Ev goşe teng e û ji xwe wek we dît gi goşe teng be, gi goşe teng be xwarî çilo yê pozîtîv e û gi goşe fire be û gi goşe fire be wê xwarî çi be? Wê nîgetîv be. Bala xwe bidinê va yê nîgetîv e. Ji xwe got ji bo em bixwazin vê goşa a temamkera wê nas bikin em ê bê 180 jê çû têta yek. Anka ku wek mînak ge evaya sî be û ev 60 be ji xwe ev ê ev ê nîgetîv be. Ev ê pozîtîv be ev ê nîgetîv be ji ber ku qiraça firey ev a teng e. Bala xwe bidine ge em bêjin tanca sîplî li gorî tabloya navdar a goşaha çi derdikeve? Yek bela yek belavî kokdama siyay û ji xwe tanca şêstî Tanca şêstî li gorî heman tabloyê wê derkeve kokdama sisiya. Ji ber ku temsîla goşeya fire dike wê wê nîgetîv be. Anka em wan hevdanî hev bikin, ku em her du tanca hevdanî hev bikin, yanî tanca yekê hevdanî tanca didwa ji goşeya re, Bala xwe bidê van hevdanî hev bik, wê bibe kokdam, yek belavî kokdama siya, hevdanî, nîgetîv, kokdama siya. Wê bi sadekirinê wê herin, wê encam derkev çi xeys, wê derkeve nîgetîv yek. Ev jî wekî naskirina vê rêgezê çima hevdana her du xwariya derdikeve nîgetîv yek. Ji xwe niha ka em giyan mijara wana xwe awayê sadekirî ji kê re ji hevkêşa rastekekê re. Ji xwe berê em dizanin teşeya rastekê a giştî teşeya wê bi vî rengî bû ax zêdek by Zêdek sê yeksanî sifrê be, heger go A û B bi hevdû re ne sifir bin. Anka em dikarin BY bihêlin li aliyê yekem û em vê pêkhata bibin aliyê duyem, em vê pêkhata hanê bibin aliyê duyem, wê wilo bibe. Em dikarin anka her du aliya belavî be bikin ji ber be ne sifr e wê bibe bi vî awayê hanê me belavî be kir wilo bi vî şeklî çêdibe. Heger em wekî sembol em nîgetîv a belavî beyê nîgetîv a belavî beyê em bikin Meyl yanî xwarî û em nîgetîv sê belavî be em bikin pî wê demê. Wê evaya wilo bibe bala xwe bidinê y yeksan. Nîgetîv a belavî bê me navê wê kir çi? Xwarî. Ev xwarî. Hevdanî X. Û ev sembola hanê jî me kir P, zêdek P. Û bi vî şeklî em xwe digînin, bi vî şeklî em xwe digînin awayê sade, awayê sade ji kê re? Ji hevkêşa rastekekê re. Bala xwe xweşik bidênê, ger wîna awayê giştî da te ji rastekê re yan awayê sade. Ger awayê giştî da te dikarê xwariya wê bi vê rêbazî bibînî. Bala xwe bide ev rêbazeke ji rêbazê kê re ê xwariyê re. Ev xwariya rasteka bi awayê giştî didime. Bala xwe bide Dija kê dija a tê bê a vay dija vê hejmarê belavî belavî kê belavî be belavî be yê bikim be kîjan e ev e wê çi bidime wê xwarî bidime lê got te bi vî awayî nivîsand ji xwe xwarî rasterast derdikeve xwarî kî ye qatê êksê xwarî dibe wê çaxê qatê êksê. Werin em ê bi hevdû re mînakekê çêkin. Bera ke em ji di vê mînakê de em xwariyê bi du rêbaza jî çêkin pir baş dibe. Werin em ê bi hevdû re xwariya em ê xwariya Xêzika rast Xêzika rast a ku hevkêşeya wê bala xwe dizî hevkêşa kê bidin te hevkêşa a rastekê ya vaya. Du x du x zêdek y zêdek sê y zêdek 5 yeksanî sifrê. Em xwariya vê hevkêşê bi çi? Bi du awayan, du rêbazan. Bi du rêbazan bibînin. Wermê xwariya vê hevkêşehanê eva rastekê yê, em ê bi du rêbazan wêna bibînin. Ji xwe destpêkê em karin ji ber ku ji ber ku hevkêşa me ji teşa giştî yê, em dikarin xwariya wê di riya vê rêgezê re nas bikin. Wermê xwariya wê di riya vê rêgezê re me nas bikin. Dija a belavî be yê. Ka a, kîjan a yê? A qatê êksê yî vay. Dija wê, wê bibe a bi vî rengî. Belavî be, be qatê wayê yî. Û bi vî rengî me xwe giyand xwariya vê hevkêşê. Ger em bixwazin bi rêbazekî din jî em nas bikin, Em dikarin vê hevkêşiya xwe sade bikin û bikin teşa sadekirî, dîsa wê xwarî bi me re di hundirê hevkêşê xwe ya bikin. Werin em ê sê waya li cê wê bihêlin û mê du eksa bibin wiyalî, wê hêmaya wê bê guhertin, em ê pênca bibin wiyalî wê bê guhertin. Em ê hema belavî qatê wayê bikin sisiya wê bibe a bi vî rengî. Û ev jî wê bibe bi vî rengî. Ji xwe me xwe giyand awayê sade ji hevkêşeyê re û wê demê wê xwarî çi be? Wê xwarî qatê wayê be û em nas dikin ku xwarî bû bi me re bala xwe bidinê. Me xwe giyand heman xwariyê. Me xwe giyand heman xwariyê lê bi çend rêbaza? Bi du rêbaza. Şagirtên hêja wilo em giyan dawiya wana xwe heta wana yekê din bimînin di xweşiyê de.